Em ciwanê welat in tim bi kar û xebat in. Çekê me pênûsa me xwediyê cî ne wek latin. Va me şoq daye cîhan neviyê kardo xomîtan. Bi rastî me wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava me xwest îro vê çalakiyê li dar bixin ke rêzlêna li bo qutabiyanê merhela 12 her wiha merhele ne ke ewa li ser parêzgeha Hewlêrê derketine. Her wiha li quta weke bijin kampên dorûberê Hewlêrê Gwêlan. Me xwest em wana kê xela bikin û bidine xuya kirin ku em piştevana û em cihekê xweşîn ku va xwendevana di vê merhelana ke merhela penaberiyê ku karibûn merheleyê weke bijin pileyê bilind bi dest bînin rastî. Ewro gelekî kêfxweş in ku em telebê xwe yê serkeftî ser astê Herêmê Kurdistanê xelat dikin. Li gel mamosteyê ku rê pêş wa teleba kirine ku çon serkeftî bin. Programê me li gel programê me xelatkirina mamosta li gel teleban e û çend feqerê me yê fennî hene. Ez Rûdar Mihemed Zêdan im. Ez li vê derê dixwînim em mektebê Pêşmerge li Behrikê. Ke va muedelî ku me re derkeve û va xwendinê me li vê derê me re çik pirî xweş e û em tmena dikin va fexr bê ji aîlê me re û ji Kurdistanê re û li Sûriyê li eye der bê û em dixwazin daîmen bixwînin bixwînin li heta karibin tefewuq û necah eye tiştî de bikin xwendinê me de cemîyetê me de. Min niha sifî niha muedelekî xweş derxist elhemdulillah tefewuqê de derketim. Ez tmena dikim ku bekelorê nefsê şî bê û cameyê nefsê şî bê û çik xweş me derkeve û ez fexr bim. û çî xweş. Navê min Beşar Yûsif Îsa ye, BE. Min 97.3 anî, yekem bûm li ser astî wek pê penaberê li Hewlêrê, BE. Û zor pêm xweş e vir li vê de hediyen bo me bexşan, BE, dan me û zor xweş e, BE me û ke ew tilabên ku serkeftî bûn, BE, zor pîrozbahî wan dikin û înşallah her kes digihê miradê xwe û cihê xwe û ew kesê ku saqît bûn yan kesê ku wan re qismet nebû ku binecihên karin dubare bixwînin, karin timûha hebe, Her tişt zehmet nîye. Çima çûyî yar te hiştin ez kirim kurê xema şar û war bêreh. Hiştin ez kirim kurê xemaya.